Merhaba Jvera, ez îro Jvera kala çîroka serê salê bikim. Wekî ku hûn jî zanin sizdeh çile sersalameye û sersalameye pîroz be. Hîn roj henin ji bûnê tevebûnê pir girîngîn. Ev roj dibin nîşan û sembolên wan rojan. Ji bo me Kurdan jî sizdeh çile pir girîng e. Ev roj serê salê ye. Serê salê de çi dikin? Serê salê de qirdik xwe amade dikin. Qirdik kî ne? Qirdik melekî xwe dişbînewek jina, jinekî xwe dişbînewek mêla, zarokekî jî dudeka dike serê salê. Mêr bi taporê xwe dirêj dike, melêstavê serê xwe, fîstanê xwe dike, jin jî simbêl çê dike ji xwe re, bi teniyê rû çê dike û şalwarê xwe dike. Ji bo kalikê serê salê jî bi pembû rû çê dikin. O mal bi mal digerin. Govend digirin, tilîliya dikin û strana xwe ya serê salê dibêjin. Xwedê azadî û aşîtiye bide cîhanê. Xwediyê malê qirdik nas dike û dibêje keçe zozan ev çi halê te ye? Dixwe kiriye wekî mêra? Zozan dibe dezerya bes dikeni yani. Ka ji here ji me re tiştan bîne. Zenya dibe hûn çi dixwazin? Qirdik dibêje. Hema li malê çi hebe? Zerya diçe ji wan re porteqal û sêvan tîne. Qirdik dibêje spas û bi coş strana xwe ya serê salê dibêje. Tembel malekî din derî lê dixwin û dibêjin. Xwediyê malê derî vê dike û qirdik dibêjin. Serê salê, bilê salê. Xwedê azadî û aşîtiye bide cîhanê. Xwediyê malê pir kêfa wîtê û dibêje ka ez çi bikim be? Qirdik dibêjin hema li malê çi hebe? Xwediyê malê diçe ji wan re goz û baz textîne û dike Tirkê wan. Qirdik dibêjin spas û dîsa strana xwe ya serê salê dibêjin. Tembel malekî din derî lê dixin û dibêjin. Xwediyê malê derî vê dike û qirdik dibêjin. Serê salê, bilê salê. Xwedê azadî û aşîtiye bide cîhanê. Derî zarokekî vê dike û ditirse dibe hûn kî ne ez vê naz nakim? Qirdik dibêjin em qirdikên serê salê ne her sal mal bi mal digerin em tiştan berhev dikin. Zarok dibe ka ez çi bikim be? Qirdik dibêjin hema li malê çi hebe? Zarok diçe ji wan re miwîş û qizwanan tîne dike Tirkê wan. Qirdik dibêjin spas û riya xwe diçin. Piştre hemî gundî kom dibin û bi hev re şahiya serê salê pîroz dikin. Govend digirin, tilîliyan dikin, xwarin nayên cûr bi cûr dixwin. Û dibêjin ku kî şahiya serê salê
Piroz bike u tevli bibe, ev sazcı bu bi başı u bi berkeber devam dike. Ezi hevi dikim ku ev sazcı bu ve bi başı u bi berkeber devam dike. Ser salame piroz be.